Omer Hesen Adya bi navê Omer Le'lê Rêncber ku ji êla Dêr Şewyayi dihate naskirin. Li gundê Qesirdella ku dikeve rojhilatî bajarê Cizîra Botan di sala 1935 de hatiye dinê. Ji wir dadikeve gundê Endîwerê, piştî sê sala diçin gundê Mezreya Şêrîn. Piştre diçin Til Xinzîrê Jorîn û li wir dibistana seretayî ta refa didwa dixwîne. Di sala 1957 de dizewice, helbesta yekemîn di sala 1958 de li ser Berzaniyê Nemir çêkiriye, piştî ku ji Yekîtiya Sovyetê vedigere. Di roja şeşê meha 11 de 2011 diçe ser dilovaniya Xwedayê xwe û li bajarê Dêrka Hemko tê veşartin. Berhemên wî yên çapkirî ev in: Xem û Sawêr, Çar Çira, Tawafa Yarê, Welat Binase. Di do çar dîwanî wî neçapkirî hene. Sisê pirtûkek neçapkirî ji metelok û pendên Kurdî heye. Çar, pirtûkek nîvco li ser êlên Kurdî çimkî gomirinê nehiştiye temam bike. Emerê Le'lê sê xelat jî qezenc kirine, yek, xelata Miherecanê sala 2006 di do, xelata Rehmetiyê Tîrêj sala 2006 sisê, xelata Miherecana Hunermendê Mezin Mihemed Şêxo li Hewlêrê 2011 qezenc kiriye. Bimînin di xweşê de em ê ana ji we re ser helbestê wî bisekinin, em ê nerînek rexneyî lê binerin. Emerê Le'lê di dîwana xwe dî Tawafa Yarê wiha dibêje. Berî em bên bê çi dibêje, em ê ser navnîşanê bisekinin. Çimkî dibêjin rexnevanên biyanî dibêjin wek em tund dibêjin navnîşan nîvê tikistê ye. Em ê binerin Tawafa Yarê di çi wateya wê ye ya ev navnîşan munasib e ji vê tikistê re wele na. Em ê di nerînê me di vir de hene Tawafa Yarê yanî ew Kurdistan yara wî Kurdistan e teban. Diri tawafa Kurdistanê tawaf çi ye tiştekî pîroz yek diri maç dike ew tawaf e. Vê manê gotibe ev navnîşan pir pir xweş e. Pir xweş û cê xwe girtiye. Ema tekista wî li ser gera gera Kurdistanê ye. Wateya gerê gotibe tawaf yanî yetûf vê wateyê gotibe û ez yeqîn nakim vê wateyê gotiye bes tikista wê mijara wî gera li Kurdistanê ye di vir de nexweş dibe. Û ez hêvîdar im ku ne vê wateyê wata tawafa yarê a me ewil got ev pir xweş û cih girtî ye. Çi dibêje di vê tikistê de helbestin wî em ê hinek me neqandine em ê bixwînin. Dibêje rojek min xwedî wan rojên carê ber û jor diçûm tawafa yarê yara hemî jîn ji bingeha evîn destê me li hev bin siha darê. Kem ser bisekine ana ev helbest helbest me got divê insan li ber bayê wê mirov li ber bayê wê bihece. Helbest e ne gotinekî normal e. Eva em vê helbestê binerin hema em a dawî binerin destê me li hev bin siha darê. Çi yê destê me li hev bin siha darê eva ne helbest e. Ev ne helbest e mirov xwer diştexile. Yanî destê me devdû de bin siha darê ne. Ne wiha nabe helbest. Dûra jî ber û jo yara min yara hemî jîn ji bingeha evîn. Çi yara hemî jîn bingeha evîn ne hev dû nayê. Erê qafiya wê bareya wê wek hev tê yanî eva bi erebî jê re dibê tesrîa. Malke nîvê malkê û nîvê di qafiya wan yek e. Bes di vir de evaya ti wateya wê tune. Yanî wek Mele Tîrê jî dibêje dibê giwateya helbestê tune be û ne helbest e. Yanî rexnevan jî dibêjin, dibêjin gava gi wateya helbestê tune be eva ya nabe helbest. Ev têkevin ew tiştin nû derketine, ew yanî rêbazin nû dirnexinê derketine, ême a klasîk e, wate jêr divê. Ew ê dir wateyê naxwazin. Di vir de ev tu wate ji vê na re nayê. Yanî gava em bêjin em nehya hunerî lê binerin, rojek me, rojek divê helbestvan helbesta xwe, malka xwe bi ser nesekinê, ser peyvekê nesekinê. Rojek. Tu sekinî te wateya wê, te kêşeya wê, te mozîka wê te winda kir. Te winda kir mozîka yanî heta ereb dibêjin rexnevanê ereba bi erebî de yanî wek em bêjin divê fe'l mudare, fe'l emr dest pê bike ne ibtîda, mubtede tê dest pê bike ew helbest mozîka wê dişe. A di em ê bên ti kistek di dibêje dijmin dizanê ez im pir evîn. Li min dinerê xurt û kerb û kîn. Ji dil her divê ji min bistînê. Ji ber dilê min wê bînê xwarê. Yanî çiro dilê te wê bînê xwarê? Çi ji te bistîne? Yanî te tu di bazara sûka de yî. Yanî tu sûkê yî tiştekî ji te distînê, tu dikire difiroşê. Ev ne helbest e. Tê rast binekî diramiyet tê hey bes tu çi diker û difiroşê? Helbest divê te têxe me têxe xeyala di. Bihêle em ber bayê helbestê bihejin. Bihêle atîfa me dilsojiya me gelekî bi te re be. Me rak ser piya. Hêrza werîn me. Ma çi distînê û bistînê û bê xwarê yan yek ser xênîkî ketî bê xwarê ya tu sûka sûkê yî tu tiştekî bazar dike. Ev divê di Tu wate jêr tune û ez karim bêjim ava ne helbest e. Dibe qafiya wê wezna wê hey bes me dara dijî got kêşeyî ne şert e ne merceg e helbest xweş be. Cara din me mîsalek anî. Ez karim ana tiştna mewzûn kêşeyî werînim ama tu wate jêr tune be. Eva çê nabe. Yanî ne şert ge weznayê hebe. Ev jî di vir de em karin bêjin avaya ne helbest e nayê hesê berbêst. Avaya kirrîn û firotin tê heye. Distînê, xwarê, ketin tê heye. Wateya wê tune, wate jêr tune, sembol tune, remz yan Îstanbol tune, gelepûr tune, efsane tê de tune. Tu bê çi divê de tune. Helbest Ta ge tiştek tê ema tiştek tune gelepûra kurdî ez têxim vir de ge ez pê xwe efsana kurdî ji têxim vir de ge ez pê xweş bikim yanî ez ê ana mîsalkê ji wer bînim bê helbestvanê cîhanê çawa helbestê xwe ew jî ji ser welatê xwe dibêje çawa dibêje ti kistek de Dibê Xuda çê xweş e yanî çi xweş e bi şaştî hatiye çê xweş e ya ya herêma wilo ye mirov pê geş e Xuda çê xweş e mirov pê geş e ev dan û rewş e li nav bimeşe er xwe lê min divê çar tê li ku bimeşe çi dan û bimeşe bimeşe ev jî peyveke erebî te meşe çima Biçe seyran e, tişkî di têxe, çima bimeşe? Ez ê li ku bimeşim? Meşe yanî em ji hevdûr dibêjin ka meş bimeşe. Wer ez û te em hevdûr bimeşin. Ma ev helbest e. Çê nabe tu têxe helbestê were em bimeşe. Tiştekî xeyalî werî, xeyal têkev steyra, tav steyra têkev nav esmana, têkev nav rewrewkê, têkev nav şewqa rokê, têkev nav roniyê, Tiştekî werîn ge ez hîn min nebîstî. Ma ez dim herro dimeşim. Ez ê çi bikim meşa li nav bîstana meşim. Meş tenê ji mir nabe. Çi gulek xweş heyî, çi darek xweşik heyî, çi çi heyî, bilbilekî xweşik heyî têx min têx van cewê ge ez xweş bîra bikim. Yanî ge me yekê nexweş be tê wî nexweştir bixe. Wê li ku bimeşe re beno. Te çê nabe. Ev jî mozîka wê tune. Netriyet e û yanî wêneyên ne meqbûl, neyê pejirandin didite. Ev a jî tiştekî ev vê tikstê jî nayê ecibandin. Em bên tikistekî di çend gund û bajar bikevin wê barê. Ha bikevin wê barê. Çi çend gund û bajar bikevin wê barê? Yanî ev te çi got? Te tiştek negot. Rast e telbezvan bes eteba me li ser rexnevanê me ne ge hema rajin helbestvanekî wilo atîfe diçe bêjin eva çiqa îbdaî û eva çiqa kî tu şaş didi xwênerê xwe tu şaş didi. Atîfa te tiştek e û waqiet tiştek e. Ke em binerin çend gund û bajar bikevin wê barê. Bikevin wê barê çi ye? Ev jî ti muzîka tê tune û ne helbest e. Bibe bibe diramet xeml ji darê, xeml ji darê. Bibe diramet xeml ji darê çi ye? Ez wellay va çi ye yani ev çi dibêje? Yani ya jî kar bibin bibe ji vê darê bibe xeml ji vê darê. Bibe diramet xeml ji vê darê. Yani evaya jî tiştekî bi koz û pawan ji pez û şivan. Ev bi koz û pawan ji pez û şivan qafiya wê xweş e. Yanî dûra ti wilo wêneyekî wêne başqa başqa dide. Koz û pawan ev çi wêneyekî ne û ji pez û şivan. Yanî girêdanekî wilo xweşik Heye tiştek, ez girêdanekî ne xweşik di nav wan de heye, xwînerê te li ber bayê nayê hejandin, mêl nabe yanî. Garan û gavan bikevin warî, bikevin warî, çawa bikevin warî? Warî, war, yanî bes çilo yanî ew çawa dike ev helbestvanê me, exlebê wan çar, çar malka tînin, dawiya wê Tişt tîpek e. Çarê dijî tînin dawiya wan çara jî nefsa wê tîpê tîne yanî pê xweş dike. Bes baş dibe nek ne baş dibe bes ne tim ana vêna berî wê ava me goşt yanî warê ew hembêza yarê evaya bikevin warî. Geg warê ba wê çêtir çêbiba. Bikevin warî heq xeta koken bêj çapê yê matbeî yê na wilo hatî di tewafa yarê de. Tikistek di em binerin. Min berî min berî dida riya heftenîn. Zozanek ciwan hemî tevdejîn. Çiya li pişt çiya ji bilindahiya û hew disekine çilo çiya ji bin çiya ji bilindahiya a didibê jev dixuya ji bilind û xwarê çilo çiya jev dixuya û çiya bilindahiya yanî te xwînerê xwe devî ma şikehev wek şikeftekê ha û a devî ma devî te devî qerriman yanî bixwîne bilindahiya û dixuya Û çawa te va te çi da xwînerê xwe? Tiştekî bide ki wek yekê girûnkî bixwe wilo xweş e rixwarê. Ê ev xwînerê te wê aciz be bilindahiya û dixuya û dû re çilo dixuya. Ev şi'r di vir de tune. Şi'r di vir de tune. Ne kêşe xweş e û ne wêne heye û ne mozîk û ne sembol û ne kelepûr û ne efsane. Me cara digot çawa Bedir Şakir Seyab efsanê tîne û nahêle tu pê jî bihese. Dixin nav helbestê xwe. Xeyrî wî jî gelek Abdulwahab El-Beyatî, Baudelaire, Ram ev Voltaire giş yanî ev helbestvanê ecnebiya jî efsanê ana wek me got berî ketî efsana de tê efsana tê îstemal bike û tê gelepûrê xwe îstemal bike tê bi kar bîne. Bi rastî ana em ê bên tikistek di. Bê hêvî mane. Di hêviya bê hêvî de di nav koma vî derdî de yanî em bêjin ser vî bişek divê nav koma vî derdî de gelo evaya te helbest da me çilo koma derd derd çilo kom e koma ye ez dibêjim ez ne ji bo yanî ez dibê divê wilo bêjim ez tiştekî karim xweştir bêjim Ez bêjim çi gotiba wê çi baştir ba, di nav koma vî derdî de. Ji dêra komê ve tiştin de hene. Kom, kom tiştekî adî ye. Kom ne xweş e di çav de. Ez karim bêjim di nav payîza vî derdî de. Derd, payîz û derd. Derd payîz e. Derd payîz e, xweşî bihar e. Ez nabêjim bera eyn payîz ba. Ew helbestvan e, kare tiştekî xweştir ji payîzê bîne. Ew gerek tiştekî xweştir bîne. Di nav koma vî derdî de. A din di em ê bêjin ne nefsa wê tikstê. Vê derdora me yî kambax, kambax, kambax. Çî kambax? Peyvekî ne xweş e, kambax, xê. Yanî te qirka xwenerê xwe ji hevdû xist. Û kambax. Çiro kambax, kamax, kambax. Yanî ev peyvaya gerek di helbestê de neyê. Neyê bikaranîn kampax. Tiştekî kampax e mero ji hev dûr dibêje. Goya û te ev kampax ev tişta ya. Mero di duwê gi umrî me helbest nebihîstibin, me tiştek nebihîstibi ji tiştê gi em pêr bav û kalê muelliman din kampax em dê kampax. Bes helbestvan tê çima kampax bîne. Te ji helbesta te di vir de te kuşt helbesta xwe. Helbesta te ne xweş e. Dû re jî çi dibêje di nefsa wê. Dibêje bi mora dê dengê xwe bigihîne banî. Cem Serokê Netewiyên Yekgirtî Cem Ban Ki-moon. A te xebara dixwînê çi ye va ya? Yanî bigihînî Cem Ban Ki-moon e va te çi helbest e? Yanî ev yekî gin hîn helbest nebîste bivê na nabêje. Yanî ev ê çi bigihînî Cem Ban Ki-moon ka te çi li hev du anî? Ev cerîda ku ez dixwînim. Herî ev ne helbest vê na em hêvîdar in gi helbestvanê me van tiştan nexin helbestê. Di wê de helbestê me pêş nakeve. Tev vî gişî min dîtiye rexnevan hatine gotine çiqa dahînan li cem vî heye û cem ê de em nabêjin Emer Le'lê şeh helbestî giş wilo ne. Emer Le'lê kesekî netewperest e û em rêzdariyê jêr digirin. Û keda wî gelekî di ber kurdîtê tê heye, îşê me ji wê tune. Îşê me ji wê tune. Îşê me ji wê tikista nav destê me de ye. Yanî divê em helbestvanê me ji vêna fêr bibin. Ne hema yekê rexnevan got ku wela bi atîfa wî nîne tewî lê xist û hema wilo lê nerî got ku dahînan û ev niza çi helbestvan dê jê qîn nekin. Ser bisekinin. Ban Kîmon çî di vir de. Yanî eva jî gelekî ne xweş e. A di tikistek di dibêje çi? Divê divê her kurdek welat binasê. Cihên çep û çûr, çûr ez dibêjim xetayê metbe'ê ne çûr, cûr yanî deverên asê. Çi li Tirka bî, çi li Îranê, Çi li Sûrî ew wî danî Sorî ev jî û Iraq hemî bêbasê. Yanî gerek ana di vir de xetayek çaştîk zanistî jî tê heye. Em nabêjin Kurdistana Tirkî em dibê Kurdistana Bakur. Em nabêjin Kurdistana Iraqê. Em dibêjin Kurdistana Başûr. Ma qey tu hezar carî çûyî Kurdistanê, Kurdistana Iraqê ye. Yanî em ê çawa Kurdistan hediyê bidin Iraqê? Di helbestê xwe de em ê çawa Kurdistanê hediyê, diyarî, diyarî em ê bidin Tirka, em ê çawa diyarî bidin Îranê, em ê çawa diyarî bidin Sûriye. Mero karibe ji çi li bakur, çi li rojhilat, çi li başûr, çi li rojava xweş dibe. Yanî helbestvan ew adeten helbestvanê cîhanê têgiştî ne. Dîroka xwe zane, felsefê zane, zane çawa peyva bi kar bîne. Di vir de ev peyv karanîna van peyva di vir de şaştîk mezin e. Çira em vê tiştê diyarî didin Tirka û em bêjin Kurdistana Tirka, Kurdistana Sûriye, Kurdistana Iraqê? Yanî dû re jî yanî qafiya xwe xwe avêtî pişt qafiyeyê. Binasê, asê, basê ev qafiye xweş nake helbesta te. Yanî divê helbestvan jî xwînerê xwe nexapîne. Xapandin jî tê heye. Ji bo ku ez bêjim wela ev çi helbestekî xweş e, Qafiya wê çi xweş û nizam çi xweş e, ez ê bêev helbestvan jî gelekî zane ye. Lê ez vî tiştî jî nedim xwînerê xwe. Yanî ez helbestvan divê dagirtî bi. Çawa rexnevan divê her ilmî zanibe. Em nabêjin bera tê kwîr kwîr bijî. Çi ilmê hebe, zanist hebe divê rexnevan zanibe. Û ella nikare rexnê bike. Wê helbestvan wê peyvekê ji cîkî bîne, ji herêmekê çawa. Gelepurekî, ji efsanakê tu nizanibi tu nizanin rexneyê wî bike. Divê rexnevan her tiştan e. Helbestvan jî eynî wilo ye. Helbestvan jî rexnevan e helbestê ye. Ji xwe a baş ew e ge helbestvan rexnevan bijî. Ew ê bêhtir karibe. Ema me'lesef helbestvanê me bi kêrê rexnê nayên. Tu ji xwe re van tekistan binere wê çilo rexnê bikin. Ew wî tiştî datînin wê çilo rexnê li xelkê bikin. Rexne li wan dibe ewlî. Divê em rexneyê li xwe bikin dû re. Helbestvan divê bi rastî jî ew rexnevan be. Êma ka maalesef ne wilo ye. Yanî em bên tekistek di. Dibêje hem dibê ronî, ronîk xumalî. Jînekî pir xweş, şeng û delalî. A, delalî, şeng û de. Yanî jînekî delalî heye, çawa? Yanî em zarokekî delalî dikin. Heyatek delalî çawa? Heyatek tiştekî de heye. Hezar peyvê xweş heye tu dû vê nadibînî. Yanî şeng û delalî, yanî çilo şeng û delalî? Zarokek delalî ye. Ema jîn çawa delalî? Jîn, heyata mirov çilo delalî ye? Yanî li hev dû nayê. Eva ya Ti pesnekî ne cihê xwe de yê û ez yeqîn nakim ku rexnevan ew helbestvan vî tiştî bîne nav tekista xwe. Gerek ji wilo jîrtir be. Helbestvan divê me got bigere, bixwîne. Bigere ji xelkê bibe, bipirse. Ne hema helbestvanê me ez dinerim bala xwe diman tev rexnevanê me. Her yek ji wana bûye Roland Barthes û di jî bûye Rambo. Li xwe da nayêne ji kesî bipirse. Tu şaş e, tu ewil tu têk here. Tu nepirse, tu negere, tu nexwîne, helbestvan wê têk here, rexnevan wê têk here. Yanî ana hinek jê tu dibêjin ka edewatê neqdî tune. Edewatê neqdî di kurdî di kesî rexne çêkiriye. Ka we çêkirî pirtûka xwe werînin. Bê ka edewat çilo ne. Na divê em nih bielimin. Mustelahat têrm bi kurdî tune ne. Bi kurdî mustelahat tune ne. Ez ê çilo çêkim? Ez mustelahatê xwe divê em ji ber xwe biçêkin û bên di nav du kevanka de em erebî bêjin. Divê hetanê em bêrin ge fêm bike xwînerê me. Em bêjin yek di helbestên hene telîmî ne. Dibêjin dema dibêjin Kurd û Kurdistan em ji du peyvan didin xeberdan. Yek navê Kurda ye ya dî Stan e. Dibê Kurdistan em dikin base. Wek em dibêjin navê Gulîstan yan jî dibêjin navê daristan. Cihê gulan e, cihê daran e. Çi cihê gulan û cihê daran? Tiştekî dibêjin bi tê xeyalekî di rast e te got Kurdistanê rave dike bes ema rave ev jêr dibêjin helbesta fêrkirinê ye, te'lîmî ye. Yanî te helbestekî te ne xeyal da min. Rast e te tişkî netewî baş got. Te şerhek ravak tarîxî, dîrokî te got. Bes ka xeyal, kanî remz, te ez kirim kwî de, te ez ku dibirim, te çilo kir ke ez tecawibê bi te re bikim. Yanî ev jî gava ez ana bêjim bê çawa rexnevanê rexnevanê erebî çi dibêje ew jî ser welatê xwe dibêje. Binerin bê çi gotiye. Ez ê rêzekê jê bînim Bê çi gotiye? Mi tercimandî kurdî. Dibêje ey welatê min, a ey, gava ku dibê ey ez dikevim radim ser piya. Ey mianatek wî heye ji dilê xwe, ji kezeba xwe dinale. Ey yanî atîfa min lê dixe û gava dibê welatê min, welatê min gava dibêje welatê kurda tê bîra min. Giş azerî û êş û dagirkirî û kuştin û îxtîsab û revandin û û tu bê çi di Kurdistanê de heye? Yanî ez radibim ser piyan wê çaxê ev peyva tenê ey welatê min tu tivingekê destê yekî xwe wê bi rajî tivingê wê here şer te wî rakir ser piyan. Dibêjî çî di? Ey roka payedar di bilindahiya ezmanê xwe de lava dikim. Hebûna min mîna dilopek biçûk bibijêrin. Gopê bişaftin di xaka te yî bi nirxî gewre de. Ah! Avaya helbest e. Dilopek xwîna wî di nav xaka te de, di nav xaka tenî gewre de, yanî lava dike, Ey welatê min, roka payedar di bilindahiya ezmanê xwe de. Ev çî xweş e. Roka payedar di bilindahiya ezmanê xwe de. Ka me çi gotiye? Ax Kurdistan, ax Kurdistan. Ê ax Kurdistan, ax Kurdistan e. Te tiştekî dîrokî da min. Çima tu jî nabê Kurdistan roka tu wê nake ezmana û tu nabi derik dik atîfa min lêxe. Tu cîhana me Kurdan e. Ê tu cîhana me Kurda yanî tu welatê me Kurda yî. Cîhana me Kurda yî yanî tu tiştekî wilo xem û xeyal te neda helbest. Helbest van gi xeyal tê tune be ne helbest. Ez karim bêjim te ana dîroke ji min re rave dike. Tu bêje xwazgîniyê te pir zor in, ew xort in, şeng û ciwan î. Ger tu nekî ji min bawer, vayê te dixwazî berzanî. Ew qafiya wî xweş e, ciwanî berzanî. Yanî helbestê jî bit, Paşê te netewî da bes xem û xeyala jî bid, xeyala jî bid, efsana jî bid. Ana ji dêra meselen te got Berzanî te karib rengekî efsana Berzanî yanî bi tûlatek wî te bikira efsane û te ji min re baniya. Nehew jî te navî jî bigota. Ez divê ez xwînerê te me, ez lê bigerim ez zanibim tu ji Berzanî re dibêje. Yanî divê nav divê hayê me re ji vêna hebe. Navê rast bi rast Neynin. Yanî ana helbestvankê ereb çi dibêje min jî ev tercimandiyê. Dibê ez diçim di xaçirêkên windayîbûnê re ez diçim û çol bû. Pirtûkek ji dînbûna rokê vêketî û av bû. Ha çi xweş ev çi dime ez li ber hejiyam. Çawa pirtûkek ji dînbûna rokê Ana hetana me çar heleqe, xelek, me çêkirine tu carî ev tişt ber derbas nebûn. Ev çi ye vaya ji ziman derdikeve rok çilo dîn e. Çawa rokê dîn dike dike kesek wî dîn dike xweş e û vêketî ye, muşte'il e. Ev îstîare di vir de anî, bi erebî dibê îstîare. Yanî ev vaya pir xweş e û Guhdar û temaşevanên me nî hêja em îro jî gan dawiya xeleka xwe heta xelekek di û helbestvanekî di bimînin di xêr û xweşê di.